Şervana Yekîneyên Parastina Jin YPJ Kajîn Efrîn ku berê dîl hatibû girtin niha serbest hatiye berdan, behsa pêvajoya dîlgirtina xwe kir. Kajîn dibêje, Rast e ez dîl ketim lê teslîm nebûm. Ez ê nîşanî dijmin bidim ku hêza YPJ çi ye û em kî ne. Em tu caran dest ji armancên xwe bernadin. Çiqasî me bikujin, me dîl jî bigirin heta ku yek ji me bimîne wê têkoşîna me bidome. Di hevdî meha yekê 2026 de şer li Mansûre dest pê kir. Min cihê xwe di xetê pêş de kir. Em wek sê hevala, yek hevalekî xurt û du hevalê jin bû me cihê xwe di cebhê de girt. Di wir de zate êrîş li ser me hate kirin. Qederekî me çatişme kir, tangê wan hatin me çatişme kirin de. Heyî dawî ji ber cebxana me kêm bû, yani cebxana me xelas bû. Em paş de zivirîn, me berê xwe da Tebqayê. Me xwest xwe bigihînin hevalên xwe. Ji ber her hinek heval cihekî bûn. Balantiyê me jî bi hevala re bû. Heval li Tebqa benda me bûn. Xwestin me xelas bikin. Em nêzî 20 kîlometr meşiyan. Di ereziyê de meşiyan. Yani erebe tişt gel me nîn bû. Em meşiyan heya Tebqayê. Piştî em gihiştin Tebqayê hinek kesên medenî em dîtin. Got Tebqa her derê ketiye dest. Ji ber agahî me nîn bû. Piştî em derket li wan malbata em xapandin. Yani îxanet li me kirin. Min û hevalê xwe jî me berê xwe da avê me got em biçin. Yani çi derfet hebe em hewale bikin xwe bigihîn hevalên xwe. Piştî em çûn ber avê ew kesê ku îxanet li me kirinî çûbûn agahî de bûn. Me nav qamûşa de qederekî saetê saetekê me xwe veşart. Valantiyê me bi hevala re hebû, heval wê hewal didan ku mesela em çawa xwe xelas bikin, em çi bikin de. Yani şert û mercê pir zehmet me derbas kirin di wê hepsê de. Ema em wek hevalên hevdû, hevaltiya me, hêzdayîna hevdû, rihê me yê hevaltî hîç ku em xwe ser linga bihêlin. Ev fikrê felsefê seroketî yê ku di me de hatiye çandin yê ku em ser dimeşin ev hîç ku rastî jî Em heverê dijî me ti carî serê xwe netewînin. Em hevaltiyê ku me jiyan kirî hîç ku em hevdû bihêz bin. Yanî bila dijmin ti carî nefikire ku ti carî em dest ji armanca xwe berdine. Ji ber hedefa wan ew bû digot mesela hûn biçin û tevlî qesedê nabin. Ez ê bidim nîşandin jî ji dijmin re ku ez ku hêza me YPG kî ye. Ku em kî ne ku ti carî em dest ji armanca xwe bernadin. Çi bibe çi şert û mercê werin pêşiya me jî em ê her tim ser armanca xwe bin.